Emandariya Giştî ya ENKS'ê civatek awarte li bajarê Qamişlo li dar xist derbarî nakokiyên di navbera partiyên ENKS'ê li ser mekanîzmên çawaniya hilbijartinên kesên serbixwe û beşdariya wan di kongreya siyemîn de û bi taybet nerazîbûna Partiya Pêşverû Yekîtî bi beşdariya PDKS'ê bi çar partiyan di hilbijartinên kesên serbixwe de. Û ji bo çareserkirina van pirsgirêkan û bi destpêşxeriyekê ji sekreterê Partiya PDKS'ê Siûd El Mella ev nakokî çareser bûn û biryar hat standin bi nebeşdariya partiyan di hilbijartinên kesayetên serbixwe de. Hinek nakokî çêbûn di nav ehzaba de û negiheştin qerarekê pev re. Min dî ew nakokî ne zêde werê axsê ne. Mewdû ino ehzab şirîk bin di vê vê întîxabê de yan ne şirîk bin di hilbijartinan. Min dî ew musteqilîn li halê xwe xwe întîxab bikin wê çêtir be. Ge em jî têkevin û bibin nakokîk û û eveya wê bi lîstê çêbû ya êdin çêbûn û a di jî hat qebûlkirin ji qîbel tevdê tevdê ehzabê hundirê meclisê de. Her derbarî çawaniya nûnertiya rêxistinên jinan, Emandariya Giştî biryar stand bi beşdariya wan di nav hilbijartinên kesên serbixwe de. Çi rêxistinên ku berê cihê xwe di nav ENKS'ê de didîtin û çi yên ku ji nû ve re erêbû li ser tevlîbûna wan. Ma berî çendekî civatek ji rêvebiriyê Encûmenên Xwecihî Timamî re me ji wan re got çi rêxistinê jina li cem wan hene? Navê timama ê li cem wan e. Me gotin rêxistinê jinayî li her encûmenek xwecihî wê hazir bin wek endam di hundirê wa encûmena de û nava bidin xuyakirin ji bo ku karibin xwe ê xwe bidê ber ji bo werê kongir yan jî ê ku dengê xwe bidê. Ti rêxistin me nehiştin derve timam. Û hinek kesê ser xwe jî ê ku zanibin navê jinê çalak û kar wê navê wa jî bê qedimandin. Ez dibêjim mavê kesekî nema ile hat li ser hat sekinandin û bi kar hat. Diyar e ku Kongreya Siyemîn ya ENKS'ê ev zêdeyî salekê li ser dema lidarxistina wê derbas bûye û her sedem ew bû nakokiyên di navbera partiyên ENKS'ê. Lê tevahiya partiyan dibêjin ti nakokî di navbera wan de neman. Aştîtîşê Rûdaw, Qamişlo.